Mihemed Elî Xoce kesayetiyeke welatparêz û niştîmanperwer bû. Ji dayikbûyê sala 1914an e. Ji navçeya Mabata ya ser bi Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve ye. Li parêzgeha Helebê wek mamosteyê qonaxa destpêkî di sala 1948an kar kir û ji bo çalakbûna wî û niştîmanperweriya wî xwe dûrî karê xwe wek mamoste kir da ku tevlî refên partî bibe. Di sala 1952an de û bi alîkariya hin hevalên xwe Komeleya Rewşenbîrî ya Kurdî li Efrînê damezrandin û ji bo wê yekê hat girtin û ji bo zîndana El-Mezil li Şama paytexta Sûriyê hat veguhestin. Di sala 1953an de tevlî rêxistina Ensar el-Îslam ya ser bi Partiya Şûî li Sûriyê vebû û piştre tevlî Partiya Şûî ya Sûrî bû. Her wiha Mihemed Elî Xoce bi zimanê Ferensî, Erebî, Tirkî û zimanê Kurdî diaxivî. Nemir Elî Xoca yek ji damezrînerên herî girîng bû di tevgera Kurdî de li Sûriyê ku ew û hin xebatkarên din di damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de di 15ê meha Hizêranê sala 1957an alîkar bûn û yekemîn civîn di mala wî de li taxa Sûq el-Xemîs li parêzgeha Helebê hatibû lidarxistin. Di sala 1959an de ji bo newê girtin, Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi helbestvan Cegirxwîn û helbestvan Xelîl Mihemed re ew şandin welatê Iraqê ku di Radyoya Bexdayê de di beşê Kurdî de dest bi kar kir û piştî Şoreşa Eylûnê dest pê kir, Mihemed Elî Xoca tevlî pêşmergeyan bû û bû fermandeyê Hêza Zaxwê. Di sala 1965an de carek din Nemir Mihemed Xoca û hin hevkarên wî ji aliyê hêzên ewlehî yên rejîma Sûriyê hatin girtin û di zindanê de rastî eşkenceya tund hatin û di encam de Mihemed Xoca tûşî nexweşiyeke giran hat û ji bo nexweşxaneya Ibn el-Nefîs hat veguhestin da ku çareseriya xwe tê de bibîne. Lê di nehê Sibata sala 1965an de jiyana xwe ji dest da û şehîd ket û li goristana taxa Şêx Mihyedîn li Şama paytexta Sûriyê bi xakê hat spartin.